Cardî silav ji xwe wekî ku me gotî pişt bultena nûçeyên Kurdî em ê mêvanekî werbigirin. Mêvanê me jî Kekê Dilovan Ebdulhelîm e, serpereştiyarê giştî yê projeya werzîşî ya Klasîko. Tu bi xêr hatî. Ser serê min, ser çavê min. Gelek spas. Destpêkê tu ji me re behsa fikra avakirina vê mucemea riyadî ku tu behs dike çi bû? Ji kê derê hat we çawa dest pê kir? Fikra wê mamoste beriya di 2013 de bû. Dostkî min heye hevalê min e ez wî wek bira nim muxterib li Almanyayê. Dixwest wilo istismaratna li vê dekê veke. Fikra ez wî na em wilo rûniştin û me yanî em telîfonê em bi hevdû re diştexilîn me fikra me terh kir ser hevdû. Û me îtîfaq kir ser û em belişîn. Ji 2013 de em belişîn. Navê wî Silêman e, Ebû Salih jê re dibêjin. Birakî wî jî heye muxterib li Denîmark, Ebû Dilo Yasir jê re dibêjin ew e. Her du malik in yanî. Û ez li vê dekê me. Serpereştiya muşrif e yanî. Bilkamil. Ji ewwel kevir de heta vê lehzê. Mesela mekanîzma terxîsê. Aliya terxîsê rêdana kar we ji Rêveberiya Xweser yan ji hikûmeta Sûriyê we? Ji Rêveberiya Xweser me stand û ana me ji Îtîhad Riyadî a a hevalayê a Rêveberiya Xweser û a mieleq di salê dijî me daniyê. Û icraatê xweş bûn yanî me zû standin û me şû karê xwe tebîî kir. We ji 2013 ji xwe dest bi vî karî kiriye? Ji 2013 de em belişîn. Meh nayê bîra te meselen? Meha hefta bû. Meha hefta. A. Yanî ev meha heftayî bê dikeve 20 saliya deqekê heşt saliya. Heşt sal. Okey. Rûber mesaheta vê projeyê çi qas e cihê ku li wê derî? Mesahet 2700 mitro murabba e. 45 bi şêstî mesahet. Waciha wê 45 e. Hundirê wê 60 mitroyî ser sê şariayî. E. Şêweyê avakirinê terîqeta textîtê mucemee şêweyê wê islûbê hatiyî çêkirin mehelî ye hendesa wê kê ye çêkirî endezyariya wê? Hendesa wê min di wê çaxê min muxetetê medenî min dîrasa wê nî medenî a yanî bîna a avakirinê ew muhendisek li ba me hebû jê re digot Mudar, Mudar el Es'ed ji min re çêkir. Dîrasa wê na û wekî di teqtî'a wê û tewzî'a wê û avakirina wê û tenfîza wê bilkamil giş min çêkir. Buhayê vê projeyê çiqas bû? Yanî nirxê wê, qîmeta ku we li ser xerc kirî çiqas bû teqrîbî? Ser merahila bû, yanî ji 2013 de yê ez çi reqemê ana ji te re bêjim, belkî ez pir bêjim, belkî ez hindik bêjim, Bes ez zanim gelek ketiye. Ez wilo karim ji te re bêjim. Yanî gelek bû. Ev proje ji xwe ya du kesan e ne wiha? Ah, ah, du biran e hevalê hevalê min in. Baş e, mebesta avakirina vê projeyê Rojavayê Kurdistanê girîngiya wê, ehemiyeta wê di vê rewşa ku Rojavayê Kurdistan tê re derbas dibe. Ême yanî bi nisbê ji me re meşrûekî erê istismarî fêda wê heye. Bes bêhtir jê xidmetê ji milet re dike. Meşrûekî xweş e, însanek derbas dibîye di xedematê wê pir in, lîstik tê de heye, sîbaha tê de heye, ez ê ana ji wer têkem tefasîlê wê de. Meşrûekî fêda wê ji milet re heye, sibê meselen 15 20 xort wê tê de bişixulin, keçik bin, xort bin. Ev yanî gelkî baş e ji ji wed'ê beled re. Ji xwe em ê behsa wê yekê jî bikin. Mesele pirseke din jî dikeve serê mero de. Te dî otêl e, her wiha gelek beşê wê hene. Mesela Berzan wê bê cem kekê Dilovan ez odeyekê bo xwe dixwazim. Ez ê îşev ji xwe re lê rakem. Ev nabe. Na tune Yanê tenê ji bo tîma ye. Na wilo tune ye. Berzan gibê em ê Ez ê bim ba xwe malê wek birakî min wê li cem min razê bes ji eşxasa re tune ye. Belê. Ew otêl çêbûye ji grûpata re. Meselen sibê bi xêr ku wilo wede bêhtir xweş bû. Meselen ferîqa Duhokê bê ba me, ferîqek ji Şamê, ji Helebê bê. Ew grûp ji bedêla her beled razê wê dimnê wê munşeê dirazê ji bo karê xwe mueskerê xwe di wê munşeê dibikin. Nere dera ranezê û sibaha neyê xedematê wê meselen otêlê çar xurfe ne. Mixedem, her xurfak bi sê texta, xizanak, telvizyon, mitbexek muşterek, hemamik muşterek, mixedem bi tedfîa merkeziyê, bi kamil yanî sibaha rabin xwe rajin xwe mesela bê melebê karê xwe yî riyadî bikin. Wê di dimnê munşeêt bin. Li ser beşên vê projeyê em biaxivin. Eqsamê tê di bi giştî tevî tefasîla detayan. Tefasîlê wê meşrû wek min ji te re got 2700 metroyî, mebnak waciha wê me çêkirî 270 metroyî murabba e. Qebowa wê na me qebo jî çêkirî, qebo me xesisandî sala leyaqa bedeniyê û ciz'ek jê em karin teban hîn di qeyda dîrasê yî em karin bikin wek qe'a mu'temerata jî û em karin bikin cê meselen ê pîmpo ê bilyardo meş yanî tişkî riyadî be. Tabqa erdî alîk jê kafeteryayê, alîk jê hemamatê ê aliyê mesbehê ne, hemamatê xortan e, ê keçikan e, meşalih in û li jora wê cardî kafeteryak heye û miqabîl wê otêl e û jora wê jî seqfê wê teban mezin e, ew jî dibe kafeteryak seyfî û ji aliyê xelfî de du hingar in, hingarek ji bo mel'ebê. Cahiz e ewaya ana îftîtahiyayê nêzîk înşallah. Û aliyê dî jî mesbeh e, hîn me hewdeyê tenê mayî, hemamatê wê cahiz in, meşalihê wê cahiz in. Bes hewdeyê wê mayî ew jî yanî qeyd il înşa e înşallah. Em bêjin lîstgeh, mel'eb, wê şêweyê wê çawa be ji xwe me behs kirî. Wê çiqasî fireh e, Li gor mel'eba mezin ya Qamişlo mesela hatî çêkirin ya piçûçik e çawa ye ev e? Qezda te ser mel'eba Qamişlo a beledî. Belê. Yanî ji bo 11 kesan yanî te dî 22 kes dikevin. Na evaya Na piçûçik e ev e. Evaya mel'eba Sudasiyatay. Sudasiyat ebadê wê na me ji enternetê derxistin wê çaxê. Yanî di hidûdê 44 a bi 22 wa bû. Ême me mitrok li li dirêjbûnê zêde kir, me du mitro li erda wê zêde kir, yanî ana mesaheta wê 45 mitro bi 24 mitrayî. Taban dora wê na kamil kursî ne, kursî esfinc in. Amûdê wê na milebes in bi esfinc ji bo laib meselen sedmak tiştik tesîr li laib neke. Mixedeme bi abejurat e, abejurat hewîrdorê wê giş kehreba ne. Wesa yanî wesailê hîma eno Parastina vî laibî kamil in. Eno ev laib xeter ser wî tune yî wexta gidilîze. Heta bi seydeliyê me daniyê. Seydelî dimnê wê seydeliyê di wê derman bê danîn. Bexa muxedir ji bo nigê laib heta her wî bigihîn feredan îsabak giran xwar. Bexek muxedir heta bigihê misteşfê. Hîzam, derman, şaş tiştin hebin wilo wek em jêr dibê îsafat eweliyê li ba me. Em wî laibî meselen bimeşînin heta gi seyare wî bigihînin misteşfê ji bo îca mualeca wî bikin. Rastî projeyeke wiha li Sûrî tune ye. Me laibin hene li Sûrî tu derbas dibû wana divê tu li malê xwe bibedilîne tu her melebê tu bilîze tu veger mal tu cardî serê xwe bişo te re. Vir ne wilo yî. Vir her alîk me sendoq çêkirine mifteh hene wê laib bê derbas be feredan Muhendisek ji mekteba xwe yê bê, doktorek ji îyada xwe yê bê bilîze. Wê bê derbas bi wê rajê xiradê xwe yê têx wê sindoqê di miftayî wê pê re be. Wê xwe bidlîne wê mubara xwe xelas bike wê vegere her hemamê ava germ û cemidî timî heye, tedfîa merkezî heye, hemamat mewcûd in. Wê têkeve hemamê di wê xwe vege wek dibê serê xwe bişo, çekê xwe li xwe ke û vegere karê xwe. Bike wek tiştek Ji laeb ki veger textor û textor laeb belê. Me fewren yanî ti eraqî li tune ne. Baş e te dît mişkileyek ji xwe di melebê evê sudasiyat yan jî te dî hinek ji war dibêjin subaiyat jî ji xwe ew şaş e wekî tu pê gotin. Ev xeta a te dît dibêje temas yan jî tiştekî wiha. Te dî kin e wilo Mesahet biçûk e. Laib jî li wê derê disekinin heta ku hevdû dibedilînin îca rehetiyê nabînin heta ku mesela futbolê temasa xwe bikar bînin. We ew mesahet piçkî hiştiye piştî xeta temas? Ez ji te re bê mesaheta pir me hiştî belkî ez mubalexê bikim bes mesafetek heyî laib wê mirtah bilîze. Wê mirtah bilîze. Kursî amûdê me ferza amûda ji dîwara derket mesafetek vala hebû ew jêr me jêr digot ev mesafet mirî ye. Me ew mesafet me kirin kursî. Me sebik xist orta amûda, me esfinc lebisand. Yanî me nehişt cimhûr têkeve hundirê melebê de. Me cimhûr xist cîkî gi ew cî mirî bû. Me kir kursî ew der, me lebisand bi sfinca wek muşter got. Rûdinê dûrî xeta temas ewa gi dibê dor 80 santîmî dûrî cimhûra yî. Ê tu bikû nekî yanî mesela tu bê wela ez ê ra du mitra ez ê dûr bixînim ê ew jî cem mesahatê mezin ji te divê. Me jî xwest em meşrû em qelema pir bikin tê de ji bo ji aîlata re bi bêhtir giş xorta tenê re bi. Yanî mesbeh bi, aîlî bi. Ê ev tiştê ku me xistin meşrû dihişt ku em hebikî bi ser hevdû Mesela hûn nefikirîn mesela cê cimhûra meselen. dûr bixin piçekî, şebekeyekê ji war çêkin, dûrî melebê giştî bin û tenê cihê ew ê çavê wan mesela yan jî wekî şibakeyekê ji war vala bihêlin, gil ji xwe re li matşê li mubarê binerin ema ji derveyî Ana cihê matşê. cumhûra mamoste cihê cumhûra aliyê li ceneba li her du terefa cumhûr tiştek tune yê haciz nav wa û leeba tune bes li her du terefê pişt gola bi îtîbar ew tib leeb wexta tipê çûtîn bi alî gol diçûtîn bi alî ceneba dinaçûtîn ew giş me şebeke daniyê. Pirsgirêk nîne. Ew giş me şebeke daniyê. Belê. Leeb wexta tipê çûtîne cumhur mehmî yanî tiştek li pişt wî tune yî. Baş e, bi berfirehî jî em ê behsa vê projeyê bikin. Fendeq yan jî hotêl wê çend stêrk bin, yanî çend nicûm bin hotêla we? Te dî tlet nicûm heye, xems nicûm heye, nizanim çi heye. Çend ode tê de ne, dikare çiqas mêvanan hilbigire? Mêvan ew xurfê me 5 metro bi 3 metro nîvanî yanî em karin sê texta û xizanakê em têxêne, televîzyonê em têxêne yanî kare 12 insana mirtah rajeyê de. Ew ev 12 insan ev kemiya me hesibandî eno ferîqa ferîqê bên ba me jî ferîqê sudasiyat in. Yanî meselen şeş laeb in em ê bê du laeb ihtiyat ev bû deh. Muderib meselen murafiq in bi wan hene yanî mecmûeyê wan 12 heb in. Ne zêdetir. Erê me wilo hesibandî ji jêr. Mesela ew nefikirîn piçkî din jî meztir bikin, hejmara odan zêde bikin. Mesahet tune bû. Mesahet tune bû. Mesahet tune bû. Belê. Wê holek şahiyan tê de hebe ji xwe tiştekî wilo we nexistiye mesela. Belê, belê. Sibê bi xêr mesbeh cahiz bibe. Dora mesbehê me hesabê mesrehê kiriyê, me hesabê hefelata kiriyê. Munasebak ji te re çêbibe, meselen ji ey însan re çêbibe bê vê mesbehê ji xwe re bibe. Wê rojê xwe yo munasebak me heye ez ji xwe re dixwazim. Em ê bidênê dora mesbehê kamil rûniştine. Aliyê terefî wêna teqrîben 15 metro me hiştî ji bo cê îhtîfalê, cê reqsê me hesabê wê jî kirî. Ji xwe te got wê hola kongra hebe yanî mutemerat jî wê hebe. Me hesabê wê jî kirî. Ew jî di qebo de yî. Mesafeta teqrîben dor 25 metro bi şeş metra yî. Yanî dor sed û. Mesela çend kursî karibin hilbigirin? Mesela hejmara kongrêsan mesela 400 kes bin wê karibe hilbigire? A a wê rajê wê rajê mesahet heyî gelek. Heta kursiyê wê me anîne me hesabê wê kirî yanî cahiz deqa bên em muheya in jêr. Hejmara umala wê çiqas bin tê di hundirê wê de? Karker. Hejmara mebdeîyen di zerfê ana de li gor tiştê ku cahiz bûye ji 15 heta 20 umala wê rajê. Û piştî wê hûn difikirin mesela ana ji xwe we barek daye ber pêşiya xwe, ji xwe mesbeh wê hebe, kafîtîrya wê hebe, nizanim wê lîstgeh hebe. Ne kêm e hejmara karkera û ne. Hejmara karkera wê çaxê gi meşrû kamil tiştê ku me jêr xetitandî gi cahiz bû yanî belkî raj 50 amilî. 50 amil wê xweşik jêr lazim bû belkî zêdetir jî rajê di. Helbet wê zêdetir jî bixwaze. Ji xwe ev proje wê 24 saeta bi ne wilo. 24 saeta wê li ber dest be. Mel'eb yan jî findeq yan jî ji bo te jî ji bo le'bayê. Ana me muxetet danî me muwezifê menî ê istiqbalê ji saet heşt heta çar û ji çar heta 12 û ji duwazdeh bi şev heta heştê sibah. Heta heştê sibah. Yanî ême me binê te em 24 saeta têxin xidmetê. Bes wexta saet bû 12 meselen di çile de belkî hatin kêm be îhtîmala wilo jî heye. Bes ez teweqû dikim havînî wê 24 saeta şegal be. Ji xwe hûn difikirin hûn basa jî werînin ne wilo? Ji bo kesekî mesela ji nava bajar be yan jî tîmek be bixwaze di riya ji xwe basê we hebin baştir e ku her yek bi tena serê xwe were. Ew bi xwe bas ana basê ê ê gel ê belediya a rêveberiya xwe xweser tên heta bi dewara Çirkînê. Yanî orta basê û meşrû, orta basê û melebê 200 metroyî. Bas tê a tên heta bi wê dekê û bas sêrên yanî sekin tune yî. Bes tevûlo fî hal wexta ku bo hacet em karin meselen di seyara têxin xidmetê de. Tedî bas jî saetê way muheded henin. Karin ew bas jî ca bi dawî bibin. Dikarin piştî saet heşt mesela ji war peyda bikin. Tedî hinek hene hezê wan êvarê ne meselen. Em karin yanî meselen saet ne yewm fereden her saetkê saet neh meselen Di sê nuqteyê esasî di Qamişlo de hene. Meselen mefreqa Hilko fereden em ê wilo bêjin yanî. Dewara me dîn şebab yanî 3-4 nuqtê esasî em karin meselen tecemmuekî li wir çêkin wa basa bi ne zehmet e. Wexta bû hacet em em amade ne jî re. Gelek spas kekê Dilovan Ebdulhelîm serpereştiyarê giştî yê projeya Klasîko. Ser serê me. Gelek spas ku te ev derfet da me. Temaşevanên hêja li vir jî em ê bigihêjin dawiya katê xwe yê hevdîtinê. Bendewar bin em ê agahiyên zêdetir di gera rojnamegeriyê de serê saetê bore parve bikin. Her wiha rewşa seqawba li hin bajar û bajarokên Kurdistanê bi çi şêweyî tê birêvebirin.